Havalno lebnerin. Dibine çeme zorava de robara sitik jî dibêjin. Dibine we de kaniyek dertê. Ev der ev hinavê hûnê dibînin li kanyona Paris e. Paris gundekî nêzîkî Sêrtê 20 kilometre navê Paris e, ne Paris e, Paris. Ev kanî dibinê vê tehtê de dertê, kanî dibin robarê de dertê. Cemedek wek cemede, wek miksê ye, wek munzurê ye. Tiştekî wisa di hayatê de nehatiye dîtin. Helbet meriv vedixwe. Ji ava zemzemê xwe xweştir e. Vêca vê delaliye henê binêrin. Vê delaliye henê ev der jê re dibêjin Kanyona Paris ku nêzîkê Sêrtê ye. Mala Xwedê ava ku rê wê nexweşin ji ber çi? Ji ber ku eger rê erebe xweş bûne yê seyara xweş bûne niha li vir hezaran erebe û seyare hebîne wê gelekî qirêj biya lê mala Xwedê ava ku meriv bi nigatê bi saetek du saetek dema meriv meşêdê meriv vê derê dikeve avê hingê meriv diçe bihuşta Kurdistanê Xwedê vê bihuştê bike nesîbê we hemiya jî gelek silav ji Kanyona Paris nêzîkê Sêrtê.